Belê temaşevanê hêja êdî madên hoşber bi rengekî metirsîdar bela bûne. Rojane hêzên emnî dîv de çûna vê rewşê dikin. Gelek caran bi sedan kîloyên vî madeyî ji nav diben. Helbet ev made komeke madan pêk hatine. Ew made hemû metirsîdar in. Mirovan mudmin dikin, bêçare dikin, bê rewş dikin, her tiştekê bi serê wan tînin. Gelek malbat li Rihorî Şal ve xirab kirine, wêran kirine bi sedema vî madê. Helbet niha jî di çarçovê guhartinên deverê de sinûr vekirîne hûn dibînin berdewam madên hoşber tên û dijberên gelê me jî ne bi tenê şerê tivengî rasta xwe digel me dikin, belku şerê birsîkirinê dikin, şerê biyolojîk û li ser astî cîhanê niha şerekê berbelav e, şerê vayrosan, şerê madên bêguman bêhuşker ku ev e ji metirsîdartirîn şer e. Ev made bi awayekî berbelav li hemû deverên Kurdistanê mixabin belav bûye. Birêz Resûl Sebrî Nêrweyê ew mamosteyê zanîngehê ye û pisporê tendirustiya derûnî ye li Duhokê digel me ye. Kak Resûl dema te baş be. Êdî tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî, yanî bi awayekî gerekî berbelav ev madên hoşber di nava Kurdistanê de belav bûne, tu zanî jî sinûr vekirî ne. Yanî çawa tedbîr bêne girtin? Gelo eger zî bi zî tedbîrên cidî neyê girtin wê rewş berev kî ve biçît? Wellahî spas bo vî demî. Wekî cenabê te amaje pê day, madên hûşber êkêş hereşan e li ser asayişa cîhanî û li ser asayişa neteweyî. Taybet li Kurdistanê çunke em qewareyekê federal în û qewareyekê taybet în hemî dinyayê de Herêma Kurdistanê taybetmendiyeke xas ya xwe heye. Bo rêgirîkirin ji vê arîşê bi rastî gelek pêngav vê bêne havêtin û ser gelek hêla di heman dem de vê kar bête kirin. Layê yasayî vê kar bête kirin, layê emnî vê kar bête kirin, yasayê gelekê cidî û dijwar vê bêne darêştin. Û em vê tiştî dizanîn li hemî dinyayê çend yasa jî ya dijwar bît ya tund bît sîstemê asayişê û emniyetê ya tund jî bît her hindek madde dê derbas bît ji ber hindê vê hindekarê dijî bê nekirin wek hewên bilindkirin û berzkirina hişyariya civakî astê rewşenbîriyê xelkî li ser van keresteyan. Belê Kak Resûl dibe her kesek her takek çi li astê asayî be çi li astê nuxbe be baş têbigehît ku fiilen madên hoşber çi bi serê mirova tînît. Çawa mirova mudbin dike, çawa rewşa malbatê perîşan ket. Yanî hêzên asayîşê jî berdewam dîvçûna vê pirsê dikin dibe mehane bi sedan kîloyên vî madeyî bigirin. Kewata pêtir wekû te gotî bû bilindkirina astê roşenbîrî ji ber ku sinêle sinêle gelek vî madeyê bi kar tînin. Heta geşke wî astî jin bi kar tînin. Yanî çi bête kirin ev e pêtir bêne hişyarkirin? Belê. Belê. Ez dê îşaretê bin de amara cîhanî de em diçime ser cewaba cenabê te. Belê. Bo nimûne dîf amara WHO Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî par 270 milyon kesa li cîhanê de madeyên huşberê bi kar înayn. Û em şên bêjîn rêjewa 5.5 sedê yanî 5.5 sedê her sed mirova pênc kes û nêva yanî her hezara 550 kesa 55 kesa bikarhêner bûyne û salane 500 hezar mirin ya hey bi egerên bikarînana madeyên huşber û şiwana 350 hezar zelam û 150 hezar jin. Kar vê bête kirin, teb'en kar vê bête kirin û çi kar bête kirin? Dîtnamen êkiş tişta min madeyek ya dîtî nav qutabxanê Herêma Kurdistanê karameyî ev e du sê salekê ev madeya daxil bûyî. Rastî madeyekê baş e, madeyekê hekû gotî madeyekê emeliyet jiyanê de dê kêr qutabiya hê. Çunke ez jî şopînim va tişta û dîvçûna babetê dikem zarokê min jî qutabî ne. Ez bawer im êkiş bi vat xala ku daxilî wê kitabê vê bibît vê pertûkê bibît madeyên huşber pênaseyek ku ev e çi ye çawa belav bît û çi bi serê însanî tîn ev e rewşenbîrî vê di wê rê dest pê bîtin. Yanî tu wê texê de û wekû dî sosyal medya, mass medya, medyayê giştî, televizyon vê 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 karî rabin, vê semînar, kor, konferans salane bihêne gêran, senterên civakî û rewşenbîrî vê salane çendîn kur û semînara ser vî babetî danin, zanko vê dixwe li vê babetî bikite xidan û her şexsek jî vê dixwe li vê babetî bikite xidan. Yanî ku ev madde çi ye, çawa bi kar têtin, hedef jê çi ye ku daxilî welatekê dibîtin. Bo nimûne wê ser me Kurda bi xwe li sala 1979 li Îranê wextê hêşta nebûye înqilaba Îslamî xelkê muhafizê Kurdistanê esle nezanî ev madde çi ye. Bes nûke li dîv amaret Îranê bi xwe muhafiza Kurdistan ya Kirmanşa ku Kurdnişîn in li êkem ast de hên seranserî Îranê ye. Yanî mirov baş tê digehît destekê emdî yê hey xas bo netewa Kurd ku me tûşî vê şîlê bikin. Belê kak Resul, destpêkê jî min gotî niha li ser astê cîhanê şerekê dijwarê biyolojî heye. Welat dijî hevdu dikin, hindek vayrosan belav dikin û bi sedema vî vayrosê xelk pê dikeve û dermanekê baş difiroşin. Heta şerê vayrosî jî heye. Yanî weke te gotî ev bêguman madên hişber bo Herêma Kurdistanê têne şandin. Heta afret têne şandin ku bi awayekî berbelav li cadên Kurdistanê hene dibe helgirê vayrosên îdiz û vayrosên metirsîdar bin. Kewata ta çend girîng e civak û aliyên peywendîdar hişyarî vê yekê bin, sinûran baş tukme bikin, civakî baş rabihênin. Bawerke geleka girîng e, ji her tiştekî girîngtir e. Her welatekê eger her dijminek bihêtê neşêtê, çi çeka neşêtê, ev çeke çekeke kargertir e ji çekê atomî. Û eger gencekê di welatî tûşî her welatekî tûşî vê vê muşkîlê bûn, yanî ne tine gencek yê tûş bû, her gencek tûş bû, yanî ew xêzanek hate hilweşandin. Û lêdana her welatekê, lêdana her neteweyekê ev e asantirîn û kurttirîn rêk e derbaskirina madê tûşber. Wêca heta ku ez dizanim, welo ez ew êdî nînim ku dibêne bispûrê biwarê yasayî nînim, bes Yasa di Herêma Kurdistanê de vê di gorankarî tê de bête kirin. Yasayeka geleka ya ya nerm e, bikarber yê têne girtin û tacir piştî fetreyekê çunke yasa wisa ye dihête berdan di ser karê xwe berdewam bît û çunke derbaskirina bireka kêm, kêşeka kêm, çend kîloyeka şû madê çendîn hezar dolar çend defter digihine şexsekê Temaiya wê ne ew neşê diwazî lê binî di ser wî karî berdewam bîtin. Yek yasa vê bihête update kirin, nî kirin. Duwem vê yasa bi tundî bête cêbecêh kirin we yanî ez bi xwe dibêjim vê serokatiya Herêma Kurdistanê û serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bi xwe rastewxwe serxet bin ku bo vê babetê hîç eku dibêjin wasta û wastekariyek neyête kirin û sinûr vê dibêne tukme kirin. Ev yanî lijnek bête pêkînan Wezareta Xwîndinî Bala û Wezareta Perwerdê rînin yanî hizrekê tê de bikin ku çawa bi şêweyekê darêştî, şêweyekê rêkxiraw ne şêweyekê heremekî tiştekê çêkin, maddeyekê çêkin, daxilî van kitaba bikin, van menheca bikin, qutabiya fêr kin. Çunke naçe bît bes em bi hêviya hindê vebîn ku salê carekê ka di konferansek yan Semînarek yan televîzyonek bisporekê li ser axivît. Vê teve bite beşekê esasî li jiyana qutabî, beşek ji fêrkirinê. Erê. Helbet Kak Resul tu zanî em Serokê Hikûmetê, Serokê Herêmê, aliyên peywendîdarên Herêma Kurdistanê cidî ne ku ev pirse bête sinûrdarkirin. Heta Serok Barzanî jî seredanayê ya vê dawiyê bi Duhokê di çarçovê semînarên xwe yên cemawerî behsê çawatiya rûbirûbûna madên hişber bibin ku genç vî madê bi kar neyînin bi her hal. Êdî tu zanî jî evî madê bi kar tînî pêwîstî bi rêkaran heye. Ne tenê zîndanê, zîndanên çaksaziyan heye, nexweşxanan heye, ev nexweşxane kal ser ket heta evî madeyî di nava xwînawî de bînte derê heta ev kese careke din bîte kesekê asayiyê civakî. Kewate di vî çarçovê de gel û gavên hikûmetê weko pêdivî ne? Bele. Bele. Bibûre ev xalid me heta nû ke amaje pê dayîn. Ew xal bûn ku em rêgiriyê bikeyn. Erê. Ku em bergiriyê bikeyn ev tişte nehêt. Bes wextê me got her hindek çend tukme bît qanûn û sinûr di hindek hêt û hindek di tûş bin. Vêre beşê duwê têt ku çareserî çi ye. Çareserî çareserî jî vê çend layene bîtin heko zanist bitê multi disciplinary team yanî tîmek vê çareseriyê birêve bibet ne şexsek. Ew tîm vê Eku dibêne pizişkekê derûnnas, çareserkarek û eku em bêne bahisekê îctimaî, layenekê yasayî tê de bin û senterê çaksaziya bihêne dirustkirin, senterê çaksaziya ku ev tîme tê de kar bikin û layenê cesteyî û layenê tenduristî tenê beşeke ji wê arîşê. Yanî min girtî madde nike rêkê teym du saeta sê saeta diş leşê nesaxî derêxin. Leşewî paqij bûyî wek berê ku çi cara tûş nebûyî. Bes ew çi bû ew han dayî ku cara yekem tûş bûyî? Ew fektor heke berdewam bin, arîşet xêzanî ne, bêkarî ye, tirs e, hevalêt xirab in, vêt ew jî bêne çareserkirin. Yanî tenê beş beşê tenduristî tenê nabîte nabîte terîqeyeke stratejî bo helkirina vê çar vê arîşê. Vêt her hemî hêl pêk ve kar bikin. Vêt egera destnîşan bikin ew eger çi ye, meselen gencê Duhokê ya gencê Herêma Kurdistanê tûş bît, wan egera jî nehêlin. Ku me got dê bêkarî ye, arîşêt xêzanî ne, arîşêt civakî ne, tirs e, birwanebûn bi xwe ye, yanî wextê mirovekê ji birwa bi xwe nebît sinayî tu dê şewî tûş key. Belê, Kak Resul, eger mijar bêkarî be tu zanî cî ke miroveke pareke baş nebe ev made bi dest nakevît. Yanî pêwîstî bi kulfekê gelek heye. Rast bêjî. Rast bêjî ev tiştekî rast e bes eger cenabê te dîvçûna babetî wurdî bike dimînî pitiriyên tûşbûwan ke rêje ke rêje mirov in ku yan bêkar in yan dahatekê kêmê hey û ew dahatê hey îhtimale hemiyê yê serfî vê madeyê hûşber dikin û yê çend deyna jî dikin, deyna ji vî dikin, ji yê te dikin û barekê deynayê keftiye ser. Û mixabinî ve min nevê hindek tişta bêjim heku gelek tengav bin mumkin e yanî destê xwe bo hindek şûla biben yanî malê xwe yê bavê xwe yê dayika xwe yê xêzana xwe biben zêrê to heta bifroşin bê ew pê bihesin da vî madeyî bikar bînin. Erê. Êdî fêlen bikarhênerên vî madeyê dikevine rewşeke gelekî perîşan de. Êdî Xwedê neket kes tûj bît. Bi hêviya civakê me li vê bêguman diyarda metirsîdar paqij bibît. Birêz Seresol Sebrî Nêrwey, mamosteyê zanîngehê û pisporê saxlamiya derûnî bi hêviya serinca Kak Resûlî bo aliyên peywendîdar jî geş bît ku ew baş haydarî vê rewşê çawa bête kontrolkirin. Rojeke xweş Kak Resûl.